Ömer Faruk Baran bu Botan Times'e nivisi uxant. Müzika meren kor u bebahtiyare Aynur Doğan. Tarih u hatıra raberdikin ko bu jinen setsala bistan icrakirna müzik elleder ahan gohdarkirna veji mesele yaka zoru zahmet buye gore iroro. Mesela li Urfa'ya ko merkezeka müzikeye sazbendin kor düşüne defu davetu şematayen jinan. Bitene jwan ra izin hebuye ko bo jinan bisren uwan biraksinin. Ermeni Cirjise kor bi navê xaya resmi Cirjis Gümüş Kalem bi vî navî bi şiariya xajtê naskirin û Ermeni Bogose kor jwan müzisyanan bûne. Diyarbekirî Esasal Abistan Berat Beran jî di xatirayên xwe da pir ecêb pir enteresan nola ko sahneyeka fîlmekê be behsa korkirina müzisyanekî dike. Berat Beran dibêje li mehelaya me Salih Eme hebû, cimbiş lê dixist. Şertan redida ku jin bi wî rabisrin, lê dibêje îzin tune bû ku ew rabin li ber wî biraqisin govendê bigerînin. Goreyê xatirayên Berat Beran jinan dûra çare dîtine. Wan bi laçikekê çavên Salih Eme girê didane û werga bi rîtma cimbişa wî xwe dihejandine lotik davêtine. Meseleya korbûnê û korkirinê teshîr li müzisyenên dewrekê kiriye ku dostê dengbêj Baqî Xido, kemançî Mehmet Halil Gazî bi çavên dibînin di röportajekê de dibêje ew di nêv qîz û jinan de jî bûne lê wan bi şerefa xwe şêxa kiriye. Kes ji wan neêşiyaye, kesî ji wan zirar nediye. Bi vî hawî çû, bi vî hawî hat ku sed sala bîst û yekê ji dengê Aynur Doğanê ve kelama meraşi bir bisi bir mana. Ker biye yare, kor biye yare, bebaht yare.